Ey dilê miskînê derda. Ma dizanî koretî û nezanî çi ye? Koretî û nezanî ev e ku mirovek jar û reben li dora dinyayê çarpazê wî yan di çêlekê wî hene. Evana jî difiroşe û diçe nav ereba li pey Xweda digere. Erê Hecî. Here bila ereb li deveya peya bin û Lamborghiniya siyar bin. Li çadira derkevin û sed mertebe xaniya bilind kin. Erê Hecî. Ma hûn nabêjin Xweda li damarên patikê li me nêzîktir e. Xweda li dilê vê dayikê de ye ku li cînaretiya te ji bo dermanê zarokê xwe gurçikê xwe firotiye. Tu dizanî û tu serê xwe jî nahejînî. Xweda li mizgewt û mekteb û nexweşxaneya gundê te de ye ku 25 sal e xîmê wî danîne, hela jî serê xwe negirtiye. Xweda li dilê vê zarokê de ye ku li cînaretiya te çend sal e li xwendinê paş maye, lê te çavê xwe girtiye û tu qet wî nabînî. Erê Hecî, te rêya hecê kiriye rêya Kadize û tu salê çend cara diçî tê. Lê belê xarziya te, biraziya te ji malbata mêrê xwe de daxwaza wî destmalek biçûk e ku pê serbilind be û bibêje eva jî diyariya malbata min e. Belê ez xulam. Lazim e ku em hindekî fireh bibînin. Lazim e ku em hindekî kûr bifikirin.